Seyfettin Kaya got mêrikê hebû bîna wî pir teng bû aciz bû got ji mal derket got Quran ez ê herim bîskî ormanê ez ê xwe dirêj kim belkî bîna min bê ber min ez ê werim malê. Got min xwe çû dirêj kir got min serê xwe rakir got min ê pêş xwe nerî got şênkî rast berê xwe da min û hat. Ku Quran ez nerevim wê şêra şêrayê min bixwe ez ê enê sî ez ê birevim xwe bibim cîkî belkî min nebîne. Ku ez reviyam reviyam ku bîrk hat pêşiya min. Ku min bîrê nerî bîr ku ye ku min got Quran ez xwe bavêjim ez ê bimirim. Ka çikî hebe ez ê xwe pê bavêm binê bîrê hela dora xwe nerî ku min nerî benkî bîrê daliqandiye. Wele ku şêr hat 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 ku çar metre ma yanî Xwe bavê min ku min xwe avêt ber û xwe çend kir bîrê ku ez nêvî bîrê mam. Ku nêvî bîrê mam ku ez çûm hatim çûm û hatim ku min cêra xwe nerî malekî serê xwe rakiriyê ku min got Quran vî mala min bixwe. Ku wele ez çûm hatim ku ma serê xwe berjor rakir ku min nerî du mişk ji benê min dixwin. Ku yek cûn e yek jî spî ye. Ku min Quran ez xwe nebim bînim xwe tê nebim bîna benê bile xe belkî van mişka birevin ya na îşê nexweş e van bena be van mişka bên biqetînin ez ê tevên durê bîrê bîr kûr ez ê bimirim tê de. Got wele ez pir tirsiyam got peyê tê ma me tirsiyam got ma kêleka xwe nerî ma nerî mêşeyên ku wan kêm ku kêleka bîrê çêkirin. Ku min tirya xwe tê de kir, min devê xist devê xwe û min çavê xwe vekir min rê di xew de me. Demekî min got ya xew min diye. Û lez derim xwîna xwe ji xoza kir bêjim. Xoca ji min re bêje ka çi bû wê ji min re bê wele ê mana ji min re bêje ka çi bû. Wele min lê xist çû mana xwe yan got xorto xêr e. Ku min got wele xoce min xew kiriye. Ê got ka xewna xwe bêje, xewna te çi bû te çi diye. Gole xoce ez aciz bûm, bîna min teng bûbû, min jî gole ez herim nav ormanê û ez ê bîna xwe derxim û ez ê dîsa werim malê. Wekî min xwe vezayekî bîna min pere bû ku min dawiya xwe nerî ku nerî şêrkî rast berê xwe da min û dirêjî min kir. Ku min got Quran ez nerevim ê şêrayê min bixwe. Enê sêzê birevim xwe tevim cîkî Ez xelas bûm. Ku Quran ez çûm reviyam, got çûm çûm nerî bîr kiya pêşiya min. Ku min xwe xwar kir bîrê nerî bîr kûr e, ez xwe bavê bîrê ez ê bimirim. Ku min gora tişkî nabînim ama hewakê di xwe bera binê bîrê dim. Gora nêzîkê li min kir û ku min xwe çend kirî benê ku benê bîrê vebû. Û ku min nêvê bîrê daliqiyam, ku çûm hatim ku min zêde xwe nerî markî tê de bû. Ku ez pir tirsiyam, ez pir tirsiyam ku ev peyê tê di mam, ku min guya ribî, ez vî şêrê her ez ê çawa xelas kim? Ku min jor nerî du hembişk wa benê min dixwin. Ku mişê jê cûn e yek jê spî ye. Ku wira ez jê xwar ku min got ez xwe bim û bînim belkî wan mişka birevin, ji benê min nexwin, benê min bixwe ez ben biqede îşê min nexweş e, deke min lê bîrî ez ê bimirim. Gore min wa çûm hatime peyê tê di mam. Hûn dora xwe nerî û nerî wa ankî hinguv mêşî hinguv çê kirin ev pey hinguv wa dûra dê gomî tirka xwe wa ez hinguv dakir xist devê xwe û gom çawa xist devê xwe ez xew çeng bûm ku ez xew çeng bûm nerî ez xew de me wan wan tiştê min dê dikir xewn bû gom got xwe ez herim cem mele ez ê bêjim ew ka xewna min çi bû gore xwe ez fêda xewna ji min bê ku wele xewna te ew şêra Ezraîl bû. Ego xoce bîr çi bû gore xoce go xoce go wele ew bîr jî tirba te bû. Ezraîl bi desta pişta te direviya diketî tirbê vay tirba te bû. Ê goyî bena çi bû go wele wî bena jî emrê te bû. Ê go xoce emrê min go wan her du mişka yek cîn bû yek spî bû sêrekî jî benê min dixwarin. Ew mişka çi bû min fam nekir. Wele ew mişka jî yek hêva roja te bû yek şeva te bû. Ji emrê te dihat xwarin. Ê goyên guva çi bû? Ku wele ên guva jî dinya bû tê dinya bû tev şêrîn bû ew ên guva jî.